Folklora me ya Kurdî û çanda me ya Kurdî tije çîrokên bi êş û dastan in bi heman awayî. Ji wan çîrokên bi êş strana Memê Ebasî ye ku dayika wî bi şaşî ew kuştibû. Her wiha Seydik yek ji wan çîrokên din e bi heman awayî ku dil êş e. Îca hunermend Hejal Elanî ku Elanê ew çîrok ji folklora Botanê wergirtiye, kiriye klîp. Dîmen jî ji aliyê grûpa Zaxo ve li gundewarê Batîfa hatiye kişandin û serperiştiya muzîkê jî Diyar Xelo kiriye. Aile dileke Minî û berfeleke dileke Adaliye xwedê min got berfeleke. Aile minê gotî hûn ê asla bîne zîna zegrê serkê yêlekê. Niha hunermend Hejal Elanê li vê derê li stûdyo mêvanê min e. Tu gelekî bi xêr hatî kek Hejal. Tu jî bi xêr hatî Yelêz Pîroz be ev berhemê nû. Gelekî spas. Îca berî ku ez behsa berhemê te bikim ev cil û bergê kurdî yê resen yê gelekî xweşik û ciwan. Piçekî behsa cil û bergê xwe bike. Yê kîjan herêmê ye? Yê herêma Botanê ye. Yê herêma Botanê ye. Herêma Botanê ye. Em ba te jî teşîtê wa jî hene weke tu bêjî rengê wa jî hene. Ev rengê piştpazî ye, kexme heye, sêmekûk heye, pêncmekûk heye. Ew bedlê min ê kilîbê min wergirtî ew e sêmekûk e. Ev herêma me ya Botanê bêtir va bi kar tînin. Gelekî xweşik û taybet û ciwan in. Spas dikim sağ Piçekî behsa vî berhemî bike. Çima te xwest car din vê çîrokê bi rêka klîpekê zindî bike? Ji xwe destpêkê de gelek spas ji bo kanala Rodaw TV ku ez îro mêvanê we me. Ez gelek keyfxweş im. Ez îro li warê xwe me li Kurdistanê me. Sivîdar im ku demek nêzîk her sê parçeyê din jî welê azad bibin. Ya di duwê spasî ji bo Zaxo Group û Şivan û Hejar û Mihemed û Miheme ku ev zehmetî ji me kişandin ji bo guhdar bavê Eymen û ji bo çi kesê ku Derfet û qewet dayî min. Ev stran min di stranê filiklorî çêkirin. Di stranê filiklorî tebî ev stranê filiklorî jî binemala Elanê zehf gotine weke Reşîdê Elanê, Ehmedê Elanê, Sadr Ehmed Wabê, Brahîmê Xeylê Salih, Bercesê, Elî Xira. Gelek hunermenda gotine. Malbateke binemaleke hunerî ye rast. Yanî gelek ev stranê Botanê gotine mixabin. Ji ez jî dixwazim piçkî nûjen bikim, bidim bînim ber çav weke sînaryo me çêkiriye weke filmekî ye. Em jî pir pêra westan rastî ev nêzîkî heftîkî em ez jî grûp jî em gelek pir Dîmenên klîpê jî gelekî Ez hêvîdar im ku lê tişek xweş em bigihînin Çima te te Batîfa û Zaxoyê hilbijart ji bo kişandina dîmenan? Ji ber ew stran stranê me cihê divê mecbûr e divê çiyayê me yê Botanê tê de hebin. Mixabin Bakur piçekî zorahî heye ez min dixwest ez biçûma Bakur jî. Hema piçekî zorahî heye. Rojava piçekî çiya kêm e. Stran ji ber çiya tê hat tê de hatiye. Ew jî û sînem jî min sînem jî çêkiriye û stranek evînî ye jî bo ew jî filiklor e bes ema strana evînî jî ji gotin û awazê mamosta Ekrem Reşo ne. Ew jî me tev de çêkiriye. Tu bi xwe li Ewropa dijî bi seredan hatiye bo vî berhemî. Belê. Kesek ku ewqas girêdayî filiklor û kultûr û çanda xwe be. Belê. Çi zehmetiyan li Ewropayê dikişîne yan jî Ewropa çi li karê te yê hunerî zêde kiriye? Ewropa derfetekî xweştir daye min, rastî jî. Ji ber wexta ez diçime dawetekî, bêhtir em karê daweta pêk tîne rastî. Dawetê min jî miletê min ê Botanê ne bêhtir. Yanî wexta ez diçim ez cil û bergê wa dibînim, ez jî cil û bergê xwe werdigirim. Ez tê de rehet im. Ji xwe rêz û silavê min ji Cizîra Bota re, bêhtir dawetê min yê Cizîra Bota ne jî. Cil û bergê we yê Botanê ne, ez jî bêhtir filiklor ve kultura me ya Botanê ve ez girêdayî me ji ber qewîtiya bavê min e, mamê min e, birê min e Ebdo Elanê. Yanî gotine min gotine ez tu bikarî nehêlî çend hunera Botanê hunda bibê zimanê Kurdî ji ber hebûna me ye. Piştî vî berhemê tê her li ser heman şêwaz û staylê berdewam be zindîkirina yanî Kevneşopiyên herêma Botan. Yanî her te ev daye pêşiya xwe. Ya her pêşiya min û ez derfetê dima zarokê xwe jî dijim zarokê xwe jî û jî gavekî welê bavêjin ji bo. Ew jî dengxweş in weke te. Belê belê Selîm jî dengxweş e û Reşîd jî ji xwe him muzîsyan e jî û him dengbêj e jî Elanê yê min ê piçûk ew jî xweş dibêjê. Malbat hemî welê yanî mamosteyê me jî te dît Ebdo Elanî hatiye Cemal Sadûn xwarziyê min e. Em Eliyê Ebdo Elanî bû mamoste gelek silavê min ji hunermenda re jî ye min bare ez weke tu bijî min derbekê xistiye gelek derfet jî danim Elî Gavan Erdogan Dêrikî gelek hunermendê Yani te zarokê xwe bi şîrê hunerê mezin kiriye. Destê te sax be. Malbat wesaniye. Ji ber ku derfeta me kêm e û ez bawerim tu bi xwe jî hez dikî û em jî hez dikin. Tu tiştekî kurd ji me re pêşkêş bikî straneke kurd. Ez ê mezûliyê bêjim. Perçeyekî jê tu bibêjî ji ber demê. Mezûlî weke tu bêjî erebî dibêjin hizn. Mezûlî kurdî mezûlî ev jî. Ay le gundikê me gundikî berfîne le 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 Hera hera me gunde me gundekî berfîne Way le taxa vanê dawete yekî şîne ya dîtinê her gerîne Hecî mezûl ya mal xirab nas neke lê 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 Way xwe dikê way lê çarika şîne way Em ê biçine vê balavê Em ê biçine vê balavê Em ê rebê xwe sor bike ji soravê Em ê xwe spî bike ji spiyavê Em ê rebê cilê delalê xwe bişû bidime vê tavê vê aravê Ez ê bavêjime ser çiqilê darê dar benavê Em ê rabin şevanî vanî şevê Em ê kulaş dilê xwe bavêj Em ê navê xwe xweş bikin navê na silav û kilamê Wey de bîwere lê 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 Wey de bîwere halikê Welê mezûliyê Mezûlî hosan. Destê te sax be. Bi rastî jî yanî ez bi xwe çûme nava çiya û zozanên Kurdistanê. Tu her hebî tu Gelekî spas dikim. Ev dengê xweş her hebî, ev hêza te her hebî. Gotineke ya dawî eger tu hez dikî bibêjî. Gotina min ya dawî hev re bi dawî bikin bo Ez gelek spasiya kanala dîsa Rûdaw TV dikim û xebatkarê wê û karmendê wê hemiya jî ez bejna xwe ji we re tewînim ji vî karê we re. Û li vê dê jî ez gelek bûme mêvanê Welat TV jî û televîzyonê dî jî gelek silavê min ji we re hene serkeftinê ji hemiya re dixwazim. Dubare çi kesê ku qewetê bidê min, derfetê bidê min, alîkarîkî bidê min ku ez bikarim vî çendê vê hunerê biparêzim ez jî û xeyna min jî nefşê min ê nû werin ez dixwazim ew jî feydekî jê bikin, tama stranê bizanin, serkeftina Kurd û Kurdistanê dixwazim. Tu gelekî bi xêr hatî, serkeftî bî kak Hejal, em kêfxweş bûn bi mêvandariya te. Rêz û silav te re bî mamosta. Gelekî spas. Bi vê yekê em jî gihiştin dawiya bultena xwe. Di nava xêr û xweşiyê de bimînin.